Ji xwe aniha jî ez li vê derê taybet li bajarê Qamişlo me li ba çarxereya Sonî ku li vê derê dewriya hêzên trafîkê li vê derê ye erebeyan digirin yê ku erebeyê wan fêmêkirî bin an jî ê ku dewê zîno danîbin ji xwe ev her du em bêjin her du bûyerên sereke ne ku dibin sedema qezayan di nava bajar de çi em bêjin dervî bajar jî. Aniha ez rastire dixwazim peyama ciwanekî bigirim kerem bike vê derê. Ji xwe me dît jî di van demên dawiyê de li Rojavayê Kurdistanê gelek qezayên trafîkê çêbûn bû sedem jî ku gelek kes jiyana xwe ji dest bidin. Nerîna we di vê operasyona ku pê re bûne çi ye taybet ji bo rakirina dewê Zîno Fêmê? Zaten destpêkê em spasiya wan dikin. Her tim me digot, me digot gerek trafîk bi karê xwe rabe, meseleyê fêmê, meseleyê zîno. Niha mesela riyê dirêj dema dinya êvar be, hinek bi emr mezin hene, dema dajon, dema tu dewê zîno wecihê wan divê dixin nabînin. Ji bo lo temen mezin in zaten nabînin. Ji bo wisa qeza pir çêdibin. Zaten fetra dawî de ji bo wisa pir kuştî çêdibin ji ber qeza. Û di nav bajarê de gerek yanî trafîk xweşik rola xwe bilîze ku mesela niha di taxê Qamişlo de hew qeyse qerebalix heyî. Yanî di şarekê de mumkin sê sê erebe bi hev re dimeşin yanî tiştekî şaş e. Dema trafîk bi karê xwe xweşik rabe dibe ku her kes yanî her erebe li du erebe bimeşe. Ew ecela zêde ne lazim e û ji bo mesela fêmê yanî ez bawer im tiştekî gelkî baş e.